Navê min Slava Bozo ye, ji bajarê Kobanî me, di navenda Hîlala Zêrîn de bi kar dikim. Ji xwe tedî 15 Eylûnê em bêjin dema ku DAIŞ êrişî Kobanî kir, bi rastî gelê me pir zehmetiyê kişand dema koçberiyê. Zarokê me hatin kuştin, bav û kalê me hatin kuştin, rast me pir kes wenda kir. Rixmî vê tiştî şervanên me berxwe dan, Kobanî rêzgar kir. Em badî em bêjin bi sê meha şeş heft meha em vegeriyan li bajarê xwe. Rixmî ku dîsa em bêjin bajar hate avakirin, êrişê Tirkiyê heya niha natê sekinandine. Ji xwe te dî wê demê 2015 DAIŞ bi xwe bûn bi alîkariya dewleta Tirk êrîş kir û em bêjin qetil qetil hatine çêkirin. Ji xwe niha em bêjin 2025 eynî tişt tê kirin. Ev tişt jî bi dewleta Tirk bi xwe ye vê carê. Çiqas em bêjin gerîlayê me çekê xwe danî ew dibê gerek qesedê çekê xwe danî dênê. Tu carî qesedê çek danînê û em jî li pişta hêzê xwe ne qesedê ne û YPG û YPJ ne. Çi tişt me were xwestin wek gelê Kobanî em bikine û em soz didin şervanên xwe. Em bêjin DAIŞ yanî zîhniyeta DAIŞ di bin navê îslamiyetê gelek tiştê xerab dihat bikaranîn. Çi jin dihatin qetilkirin em bêjin zarok em bêjin ê temenmezin yanî pir em bêjin ew ê nexweş li hemberî mirovatiyê em bêjin jin çi jin dibe zarok dibe dihate bikaranîn. Yanî di bin vê zihnetiyê ê îslamiyê de gelek tiştê nebaş dihate bikaranîn. DAIŞ zihniyeta xwe em bêjin piranî tedî li em bêjin li Şengalê li bajarê me yê dinê jin dihatine firotan, zarok dihatine firotan, jin dihatine qetilkirin, jin dihatine îxtîsabkirin yanî pir tiştekî em bêjin bi navê îslamiyetê tiştê ne ne baş dihat kirin. Yanî xwe her tim digot meselen îslamiyet îslamiyet bi vî rengî ew dikir. Ji xwe em jî yanî wek em bêjin şervanê me YPG û YPJ û QSD yanî em bêjin bûne mînak eno DAIŞ di Kobanê de hat şikênandin. Em jî heya roja me îro em ji li pişt şervanê xwe ne. Çi ji me were xwestin em ê bi şervanê xwe re bisekinin. Navê me Nisrîn Yûsif e. Ji xwe hûn zanin em kanin bibêjin berî deh salan berî va çaxana êrişê DAIŞ li ser herêma Kobanê hate kirin. Tedî li wê derê de jî em bêjin çi hêzê xwe hene çi ewê xwe hene quwetê xwe hene qewin kirin. Li berdana herêma Kobanê ewna jî dixwastin wê çaxê orta me û em bêjin herêma Efrînê û Cezîrê qut bike ji bo ku em ê vê halî vê halî derbasê vê halî nebin. Destpêkê êrişa xwe li ser Kobanê bû. Ji xwe hûn zanin em bêjin pişt DAIŞ'ê de em kanin bêjin dewleta Tirkê bû. Te dî ew quweta û hêza da DAIŞ'ê li wê derê de em bêjin quwet dayekê li derî xwe re DAIŞ berda bajarê Kobanê ku bajarê Kobanê tune bike ku wî gelî jî li wê derkê em bêjin derxê koçber bike. Em deh sal derbas bûn em hîn dinêrine yanî ew deh sal na ew ya hîn dîsanî yanî êrişê xwe gefê xwe li derdorê tê çêkirine hetanî roja hîro em niha di 2025 de ne. Dîsa jî çawa ku wê çaxê 2014 we êrişê xwe hate kirin li herêmê, dîsa jî we êrişê xwe dubare dike ye li her derê li herêmê me li derdorê me dibê ez xwe qewin dikim. Çi hêzê xwe hene hêza DAIŞ'ê qewin dike ku ez dîsanî dixwazim ez berdim bajarê Kobanî ku ez wê derê dîsa tune bikim û êrişî li wê derê bikim û dîsa êrişî wî gelî bikim wê tirsê di hundir wî gelî ke. Te dîn em kanin bibêjin li herêma Sûrê giştî ew qirkirina tê çêkirine û dîsa jî ew gotinê xwe têne dubarekirine ku çawa em êrişî wê derê bikin û hêza me heye em xwe qewin dikin li hember wî gelî li hember Qesedê ku em ji wê êrişê çêkin. Yanî ew ya bire êrişî xwe çêke yanî em wek gel Em li vê derkê em pişt Qesedê ne, em pişt hêza xwe ne. Yanî em ji gelekî em bîne gihiştine wê astiyê me jî xwe nas kiriye. Got çawa me 2014 şervanên me li YPG û YPC li hember êrişên tarî, êrişên DAIŞ li hember wan berxwe dan. Em ê dîsa jî li vê derkê dîsa jî niha jî em ê dîsa berxwe bidin. Em ê li yama ji wan hember wan bisekine. Em ti carî jî paşta venagerin. Me êdina gelekî Kurd em gelê Kurd me êdina xwe nas kiriye. Em jî êdina fikir û xwedî fikir û felsefe ne ku me jî êdina xwe nas kiriye ku em çawa ku we hêza hane reş. Hêza hane tarî ku êrîş me bike em ji wê hember wan bisekinin. Yanî em bê çi çi bi gel dibe, çi bi quwetê me dibe, çi bi qesedê dibe em ji wê li hember wan bisekinin. Yanî em ji xwe zanin ew aloziya hîn tê çêkirine. Çi bi gotin bin, çi bi nîqaş bin, çi bi tehdîd bin hîn tê çêkirine li hember me. Em ji wê li hember wan bisekinin, em berxwe bidin, em ti carî jî paş de venagerin. Navê min Şêrîn Şêxidr e. Wekî hûn dizanin ev sal em bêjin salvegera êrîşa em bêjin ku çeteyên DAIŞ'ê li ser bajarê Kobanê kirî her wiha li deverên derdora wê li gundê wê sal bi sal bîranîna wê de em ser diaxifin û em tînin bîra xwe. Çawa ku di bin navê dewleta Îslamê de gelek însan kuştin. Ev mijara em bêjin vî şerî bi xwe mijarekî taybet e ji ber ku di Kobanê de yekemîn car dewleta ku xwe dike bi navê dewleta Îslamê hate şikênandin. Bi saya şervanên YPG û YPJ ku ewqas berxwedanî di Kobanê de hate kirin di vir de hatin şikênandin. Ew ji wan re bû tirsek. Ku em bêjin gotin bajarekî yekem ku em tê de hatin şikênandin yanî ji wan re bû wekî metirsiyekî li ser hebûna wan li ser em bêjin domandina wan a. Ji xwe wekî hûn dizanin wan Reqa ji xwe re wekî asîme girtibû. Em jî ji wan kesê ku em bêjin me didît yanî em bê çi êrîş li ser xelkê sivîl dikirin her wiha Dema ku destpêkê êrîş kirin, bi rastî di hebûna xwe, di çêkirina xwe de haziretiya xwe berê kiribûn bi çekê giran û şervanê me YPG û YPJ jî hîn nehatibûn damezrandin. Ji xwe YPG hîn nehatibû damezrandin, tenê bi çekên sivik li ber xwe didan. Wan jî bi çekên giran êrîşî em bên deveran kirin. Yek ji wan sembolan jî dibistana Serzûrî ya ku berxwedaniyekî mezin tê de hate kirin beriya ku derbasî bajarê Kobanê bibin. Bi rastî têkoşînekî pir cuda hate kirin. Lê dîsa jî ew hêz û taqeta xwe wan ji dewleta Tirk girtibû. Ku dewleta Tirk jî îro hewl dide tum em bêjin Kobanê bi taybet bişkeyne ji ber ku Kobanê bi rastî bajarê yekem ku çavê wan tê de hate şikênandin û serê wan tê de hate daxistin. Ji ber wê metirsiya xwe heye ku hemû alem û dinya serê Kobanê nas dike û dizane Kobanê kî ye. Ji ber wê metirsiya xwe heye ku em bêjin tum dixwaze Kobanê bixîne û bi êrîşên xwe hewl dide ku wan çeteyan hîn belav bike. Hîna heta niha jî hîn neqediyane. Wekî hûn dizanin şaneyê razayî jî hene berî demekê jî hewldanê revên hebûn û em bêjin êrîşên ku em bêjin li ser sivîlan û li ser hevalên me dikirin hebûn. Lê dîsa jî em bêjin şervanê Qesedê YPG û YPJ ber xwe dan bi çekên xwe hem sivîl parastin hem jî bajarê Kobanê rizgar kirin.